Ay ev zarokiya çiqa xerab in ya her dever pîs kirine her dever her dever ye. Te cilê wa dîtine? Ev yanîşê perê wa tine bûn. Li ser tîşortê wî heta virê gû li paşê jî cî. Gû cî. Ji xwe hûn jî ê gû cî ne. Erê lê heta do cilê wa tine bûn. Ev çi dinya nedîtine ya. Li wa jî nayên gol wa hatibûn em tiştek nedigot. Digot perê me tine îsal em neçine tehtîlê. Ê qehpê. Rojkê Antalya, rojkê Bodrum, rojkê Fethiye, ha Rom Storyê tê dibînin. Ev perê wa tine yanî çi ye? Got perê wa hebûn ê çi kiribûn? Çawa perê wa tine lê? Ama wê rojê digot ez ereba xwe nû kim. Tiştekî ji te re bêjim, Xwedê an qûmar e an behîs e. Ez bi zanim. Heta do serê zarokê te di nav gû de bû, vêca îro tablet tine bê sebra kurê min nayê. Heyla ew tablet qûna wî kurkî de bê. Ez tiştekî ji te re bêjim, vêga hêt erebê de fesadiya me dikin. Ez bi zanim pa çiqa kêfa we ji fesadiyê re tê, çiqa kêfa we ji tam fesad in, tam gellac in. Î a wa digerê. Tiştekî xwe ji bîr kirine a. Aşko, we çi ji bîr kir? He? Tableta Tiknaz Ufukcan. Tiknaz can! Were ez ê tableta te bînim. Tamam, dayê de werin em li hêviya we ne. Mêjî tine di serê we de tableta kurik ji bîr kirine. Ez tişkî ji te re bêjim, ya me ne fesadiye. Em behsa rastiyê dikin. Ew kêfa we ji fesadiye re tê. Kêfa we ji fes fesadin gelac in. Ez waza.